Roniya jîna duristî her timî pakrewan. Xwediyê dîroka pir buha tu rêberî. Nûcîn Kobanê, nav û paşnav Mizgîn Ehmed, navê dayikê Melîhe, navê bav Osman, cihê ji dayikbûnê gundê Bilik Kobanê, dîroka tevlîbûnê yekî meha 5 2014, dîroka cejn şehadetê 2014 Kobanê.